Lemîs Dîp xelka Laziqiyê li stûdyo mîvana min e. Lemîs xan bi xêr hatî. Malbata te li ku derê ye niha li Laziqiyê؟ ضمن أرياف اللاذقية. Li gundewarê Laziqiyê. Rewşa wan çi ye? Wed'ê wan çi ye? Rewşa wan gelekî xirab e. Li navçeyên me يعني شوي قريبة على البيوت يعني على القرى. الوضع سيء جدا امبارح واليوم كتير سيء الوضع. يعني اليوم أنا عم بحكي معهم النت كتير سيء، تليفونات شبه رح تطفي، ما في نت، يعني ما في شحن. ضرب شغال، قذائف، مدفعية، مسيرات فوقهم، متخبيين يعني ضمن الحقول. يعني مناظر بتأسي، أولاد نايمة على طرف. يعني شيء بيحس. Nikarin li mala xwe bimînin, yanî çûne cihekî din ji bo ku xwe biparêzin. Ji mal reviyan e? أكيد، لأنه يعني عم يفوتوا على القرى ذبح مباشر. Belê ji ber ku dema derbasî deveran dibin, zarok bin, mezin bin, çi bin, cudabûn tune li hin gundên ku nêzîkî cihê me ne, kuştin, Nabêjin. kuştin heye. Tiştekî asayî ye, ji xwe namînin li Çi malê. dixwazin meselen mala te, bavê te, aîla te hemû li wê derê ne. Çi dixwazin yanî dixwazin derkevin yan dixwazin vegerine mala xwe, dixwazin çi bikin? Çi li pêşiya wan e? عزة الروح تنجو بنفسك. Ji bo ku canê xwe biparêzin, ji bo ku canê xwe biparêzin, ji ber ku tenê ji ber ku tu ji tayfeya Elewiyê êdî tu li jêr gefa kuştinê ye. Qirkirinek çêdibe li ser bingeha tayfî. Çek li cem zilam, jin, zarokên destvala ne, çek wan re tune ne, çima tu wan dikuje? Evên ku çek di dest wan de tune ne, çima tu wan dikuje? Tenê ji ber ku ev ji tayfeya Elewî ne, ev qirkirin e, ev komkujî ye, ev zimanê wan tenê kuştin û serjêkirin e. Kî ne nabêjin? Mesela malbata te nabêje ew kesên ku êrişî wan dikin kî ne, ji ku derê ne? Sûrî ne? طبعا ما كلهم سوريين، في سوريين، Helbet في ne شيشان، hemû في Sûrî أفغان، ne, في Çeçen أفغان. hene, Efxanî hene, سوريين، Sûrî jî hene, بس هدول ma ناس حاقدين، يعني ev kesin لغتهم فقط kîndar in, tenê القتل، zimanê لغتهم wan ما zimanê بيفهموا بلغة kuştinê غيرها. ye, tenê ji bilî zimanê kuştinê فقط عم nizanin. يقتلوك، عم يكفروك، Tenê te فقط لأنه نحن الطائفة kufrdar العلوية. dikin ji ber ku tu ji تكفير. tayfeya Elewî ye, هيك ew هن حتى عم tekfîrê يحكوا dikin, شوفوا dibêjin فيديوهاتهم. eger te تطهير. bibîne, ew تطهير. يعني dibêjin أنت عم pakkirin تطهر من الطائفة wê العلوية. فقط tayfeya لأنه Elewî wê Baş e. navçeyê ji wan pak bikin, wiha dibêjin, ew dibêjin. Lemîs xan, xwarin, vexwarin, derman çawa peyda dikin wan tiştana? أبداً صدقني العالم جياع. Bawer bik, xelk birçîne, جياع، أطفال birçîne, يعني. zarok, يعني ez behsa malbata xwe bikim, min behsa kesên din bikim. Zarokin temenê wan rojiyê ka temenê wî 9 sal e wê rê jî girtîne wê nan çêkin, çawa nan çawa çêbikin, çawa karin ji malê derkevin. Yani nan li ser êzingan çêdikin, ev ew bi xwe li nav daran in, ne li malê ne. Kî te li wir e? Bav, dayîk, aîlê te nêzîk kî ne yên ku li wir asêman e? Bavê min, diya min, Her roj tu birayê dikarî min, wan re biaxivî? Her roj xwişkê min. telefon dikî li gel wan diaxivî؟ هلا عم بتطمن، يعني عم Ez, كلمة عن قد. yani نحن hinekî ما bi wan re حسنا diaxivim. Dibêjin em hêj nemirine. Dibê hêj em saxin. Li dron ser serê wan re ne, pêwendîn ha bi wan re hatî birîn, ez nema karim pêwendî bikim. Çi ji wan re dibêjîn? Ha, eger li te gudarî bikin, ez nizanim li wê derê belkî dibêje înternet tune, tu çi dibêjî ji malbata xwe re؟ أنا بقول بناشد من Ez ji wan re dibêjim, ez banga xwe, bangawaziya xwe digihînim rêxistinên mafên mirovan, rêxistinên navdewletî, çima cîhan bêdeng e, çima kes ne hildibijêre ku ji vê derê be yan ji wê derê be yan ji wê tayfeyê be yan ji aliyê din be, kanî mafê mirovan. Çima çima parastin ji wan re nayê kirin? Çima rengek ji parastinê ji wan re nayê de? Çi gunehê wan e ji tenê ji ber ku taîfeyek taîfeyek hemû şerê wê tê kirin ji ber ji bo kesekî tenê herin sizadana wî bikin, herin darizandinê li gel wî bikin, ne bi taîfeyê giştî re û xelk hemû dizanin. Çi bi serê vê tayfeyê berê jî ji serê vê tayfeyê hatî niha jî hûn tên bi ser de berdewam dikin. Dema Esed de dema ku Esed serokê Sûriyê bû bavê wî Hafiz el Esed yanî Beşar Esed û Hafiz Esed Elewî reqem yek bûn yanî yanî derece yek bûn muwatin derece ûla bûn yanî dibêjin ew qas halê wan xweş bû û xelkê din hal nexweş bûn. Bi rastî hûn wisa bûn ez meraq dikim yanî Elewiyên ku li Sûriyê bûn weke dibêjin yanî hemû derece yek bûn. Na na na. Na tu carê ne wiha bû na ne wiha bû. Tayfeya Elewî hejartirîn tayfeyê li Sûriyê ê ku serederî li gel Elewiyan kiribe dizane ku çendîn sade ne çendîn baş in ti ew hestê tayfî li cem wan tune. Laziqiyê bibîn Laziqiyê û perava Sûriyê li hemû parêzgehan jî Cîranê me Idlibî ne, Şamî ne, xelkên peravê kawê herin kû de çima rêyeke, rêrewekê, korîdorekê ji wan re venakin, ka çima parastin ji wan re nayê kirin. Hemû hemû tayfeyên Sûriyê li peravê ne, ew naxwaze vegerin ji ber ku toreke pêkvejiyanê li wê derê heye. Çend sal in li virî? Kem senê ser li ser lê kan? Ev çar salê min ez li Herêma Kurdistanê me ev çar sal ev. Xweş e vir yanî taamula xelkê bi te re çawa ye? Kurdan bi te re çawa ye? Helbet gelê Kurd gelek gelekî ez gelekî ji wan hez dikim li vir gelekî cihê me xweş e. Gelekî ewlehî li vir heye. Te pê nahesînin ku tu xerîb î yanî te wek xwe dibînin. Te xwe te xwedî vir dibînin bi rastî. Kurd tebîata wan ewha ye. Belê. Belê, belê rast e. Bes ev ewlehiya ku em li vir dijîn. Gelekî spas hêvî dikim înşallah rewş aram bibe, şer bisekine, her kes vegere mala xwe. Zor zor spas Lemîs Dîb xelka Laziqiyê ku çar sal in li Hewlêrê dimîne li stûdyo mîvana min bûyî. Ez jî gelekî spasiya we dikim, spasiya kanala Rûdaw dikim ku derfetek da min ku ez dengekî ji van dengan bigihînim ku derbarê tiştê ku rewşa ku li perava Sûriyê û ev tawanên Zor zor spas. xerabê ku li perava Sûriyê dibin.